Çirao çira li xîmêrdara ji nûrî sibhan eş tekbîrî rehman eş tekbîrî Allah eş tekbîrî bikin eş tekbîrî Allah. Melek Şêx Hesen Heq Hebîb Allah mexlûb û mergeh sela silavê mel mexlûbê. Rêwrism û dab û nerîtên zewacîkirin li êzdiyatiyê de ji rûyê komelayetî ve wek çawa li gel ayîn û derdwara wan heta bi radeyekê cudahî heye, dever ji deverê jî hinek cudahî li nav de heyne. Lê ji rûyê ayînî ve hinek rêwrism û mercên taybet heyne li çi demî de nayne guherîn. Mercê herî serekî jî divêt ew mirovê êzidî heger zewac dike yê beramber wî êzidî bê. Her wisanê çîn jî heyne divê her kesek ji çîna xwe bizewicêt. Li Êzîdxanê de em ê behsa rê û rismên zewacîkirinê û wan mercên serekî tê de bikin. Rehman eş tekbîr yallah eş tekbîr bikin eş tekbîr yallah. Melek Şêx Hesen Heq Hebîb Allah Mexlûb û mergeh sela silavê mil mexlûbên mergehê cêm êl bilê mihê lalişê xudanê wê qubihê û ciyê Êzidî Êzîd Xan dikêşne ber textê Şîxadî û Melek Şêx Hesen Ebade sucduhu semayê Ya Şîxadî û Melek Şêx Hesen çirayê wet gurî bê. Melek weka ewa madînî bê ew kêrne lazim e bişîne ba bavê keçikê Van her dua dil tê kê me divê hûn bidinê tê. Çaxê bivên bijîn werin yekî şîne bal bijîn ma divê bidine kurê me wê yekî şîn wê vegerê bijê bi gotinek bila kerem kin bên wê şêxekî bi xwe re bin sê çar kale mêra. Berê wisa bûn niha vêca fêkê tişt wê wisa bi xwe re dibin diçin dixwazin. Di nava pîr de çelê helale dike û dayê lê dike û nextê wan dinê û şîranê dixwin. Roja dîtirê ku a dî ma çi gava derê xwe dîn wê çin bûka xwe yîn. Vêca berê mahre dibirîn şêxekî şêx Hesna mahra wan dibirî weka vê mahrê dîtirê bê mahrkirin nedihat birîn. Ya Şêx Hadî Melek Şêx Hesen çirayê we digurî bê, simat û bisatê we danî bê, rêya we edewê şerqê Şamê vekirî bê. Tacê serê mêra şerîfî qewim bê, dewletî xelîfetê esir zemanî qaîm bê. Hawika bangê axretê li gel rehmel mezlûm kanê dem tê, ji qewlê şêx mendê fixra rast malên mêra îman û Qusê êzda tê nêvê êzda da berê heka meselen xortekê êzda tima wî li keçkeka êzdî heba ji tebaqa wî ba. Wê gotba babê xwe dilê min li vê keçikê heye. Vê hûn ji min re çine vê keçikê bi helalî bînin. Ew babê keçikê çawa ke tê êkî hênêr diba mala babê keçikê dibêjin me dibî hûn keça xwe bidin kurê me dilê wan têk heye. Dê pirsa re ji qiça xwe ka eke keça wî ev dilê wê bê ya wafiq bê hevalê wê bê ê bêje bila bê xemlîne ez ê wafiq. Ew dê çawa kin dê şêxkî, pîrikî, feqîrikî, mirîdikî du sê rîspiya bi xwe re bin wê jê re xwazin wê şêrêna wan bilakan wê bijin filanî keça filanî ji kurê xwe re xwest. Vêca wê çawa kin wê karê wan kin wên çin ba şêx hebû şêxê sunnetê. Şêxê Melek Şêx Hesna bû wan mehra wanê dibirî. Wê çobana bal gube me vî tu mehra kurê me bibirî ser rêya Xwedê gotin xem nîna. Destê xwe destê şêx da. Şêx destmalkek tanî bi ser destê wan de dikir weke sitar û dua bi ser de digot ew keçika lê helalê dikir. û dihatine mal, piştî hingê daweta xwe dikirin. Yanî ya mahr birîvane dawet nedikirin. Bêje silavên Melkê Kirîm aşiqê sura berî. Em bi dehwî darine mal û serî. Yanî malê xwe û zarê xwe em dehwîdarê xwe mala diyane. Bêje sura min diperist xaliq muhbetê dila de bûye mehlq min zor li vê dinyayê dîtin rihê spî bûn û nûbalix. Ew xebîr nebûn me'niyan û kêre wan ze ji ku dêre wan ze ji ku tê şer û xêra. Zor keftine behra tarî û mijûl bûne bûyî mirarî û ji vê xerabefêniyê çûn. Wan ferzeke çê bo xwe nedibijarî. Bije û mirarî bi xwîna. Gelî bira jêng mekin kerban û kîna, ev fênî fêniyeke derewîn a. Ku sera wî mirarî û gelî bira jêng mekin. Mercê wê serekî em ji çend çîneka pêk tên anku tebeqata. Heker her divêt kiç û kur. Her du êk tebeqe bin. Meselen heke divêt her du pîr bin an her du şêx bin an her du mirîd bin. Yani nabit meselen heker ciyawazî bit bo vê çendê vê derke de dê bite tiştekî neyasayî yanî dê nabite ew nayête qebûlkirin wisa. Û piştî hingî jî wextê çêt bitin meselen ew risiq vet bit birine dilê êk û du civatek bit an rîspiyê gundî û maqulê gundî ew kes û kar ew kes û karna dê pê agedar bin tiştekî hey hendek rêwresmêt hey merhele merhele ye ewilî dê êta xwastin ev rêya xelkê gundî muxtarê gundî xal û mam û birazî. Hêl cêm hêl binê me hêla lişê xudanê wê qubihê. Ciyê zidiyê Zîd Xan kêşine ber textê Şîxadî Melek Şêx Hesen Ebad sicûdûhû semayê. Ya Şîxadî Melek Şêx Hesen çirayê we digurî bê, simat û bisatê we danî bê. Riya we edewê şerqê Şamê. Binisbe zewaca me Êzidiya li çayê Şingalê wekî berê çaxê me dît salê heftiya û jî vir de me dît. Çaxê çûne xwestinê eşîrê mezinê eşîrê çûya birayê wî pê re çû. Çûne mala keçikê bi rê û rismek çûn û şêxê xwe bi xwe re dibirin. Çûn dixwestin xelekek nîşanî pî vedikirin û şîranî diwezeandin û gund hemû kê dibihîst. Gund hemû dihate em malê, malayeke xwestî. Piştî şeş roja heft roja li ba îmkaniya wan bû, dû re diguhast. Melek Şêx Hesen Heq Hebîb Allah Mexlûb û Mergeh Sela Silavê Mil Mexlûb El Mergeh El Cêm El Binê Mihê Lalişê Xwedanê Wê Qubihê û ciyê Êzidî Êzîd Xan dikêşne ber textê Şîxadî û Melek Şêx Hesen Ebad û Sûzdûh û Semayê Ya Şîxadî û Melek Şêx Hesen çirayê we digurî bê. Tebeqe heyna, mirîd in, şêx in, pîr in, şêxê şêxayna. Her yeke lazim e ji tebeqa xwe bizewicî. Mirîd lazim e ji mirîda bizewicin. Şêx ê Şemsaniyê lazim e ew jêk bizewicin. Adanî lazim e ew jêk bizewicê û Qehtanî jêk bizewicê. Kêrnayê ev her çar qebîl yek ji yekî bibe. Ba ma çê nabê her yekê ew ê dîtê şêxê divîne ya pîrê divîne ya ya merebiyê vîne kêr nayê yeka fitwa wî bi xwe kêr nayê ew ji yekî ji wan bibin. Na ew ji wan bibin na ew ji wan bibin. Ba awê berê zewacê xwestin û şîranî qute dikirin û xelk zilam rûniştin nixtê wan danê û mehra wan dibirîn û bûk dibirin roja dî çûne bûka xwe. Hespek dibirin dixemilandin û cilkê spehî lê dikirin û bûk jî cilkê dirêj lê dikirin û hiçkê wan hev çedûr beridan û li hespê siwar dikirin û Em bi rexet ketin û tûfing berida teq teq teq. Em bi rex bûkê ketin û gelekê xweş bû. Keyfa me jê re hebû. Nûrî Sibhan eş tekbîrî Rehman eş tekbîrî Allah eş tekbîrî bikir tekbîrî Allah Melek Şêx Hesen Heq Hebîb Allah Mexlûb û Mergeh Sela Silavê Mil Mexlûb El Mergeh El Cêm El Binê Mihê Lalişê Xwedanê Wê Qubihê. Cê Êzidî Êzîd Xan dikêşne ber textê Şîxadî Melek Şêx Hesen Ebad û Sûzdûhû Semayê. Ya Şîxadî Melek Şêx Vera dawetê yanî çend dibêjin kes û karek di ê newê derê yanî ew bi xwe peroyk digotinê peroyk berê niho dibêjinê xelat yanî xelat bi hondeka dikirin. Ev ê dûr bo re xelat dikirin roja dawetê amade bin. Bes ev ê nêzîk ê nêzîk û kes û karê wî roja berê hingî jî yanî dê çi newê derkê dê amadekariya xwe diyar kan. Çîzadekî pêk ve bixwin an dê ahengekî wisa gêrin da yanî ku bizanin roja dî roja dawetê ye. Û piştî dawetê jî hindek merasîmê tên niza nikme dibêjinê dehnûk ew jî ew roja wextê êk kesek zavayê diezimînit roja dî înin piştî hingî dehnûka digerin ew jî dibina wekî nîşaneke lê tê dibina yanî ku xelk bizanit ev dumayî hatina dawetê ye. Weke niho berê qazî ew nebûn, mehkeme nebûn, piştî vê hingê mehkeme çêbûn. Bice niha jî ji qebilê min ji Rohanê Babê Şêx, niha jî her teqrîben bû ew teqalîd ben wê derê du şehda bi xwe re diba û her du şehda diweqeînin, rasta vî ji xwe re aniye a diweqeînin û xetimînin û wê qirar tînin mehkemê, mehkeme qadî li ser wafiqê û mehrewanê dibire. Ê wextê heqê zewicê û ji mala bavê xwe deridikeve, heke imkaniya bavê wê bavê wî hebê, çend qedrê wî bigire, malekê jê re ava ka, xedematê wî hemî jê re kar ka, mala wî cahiz ka, derînê. Heke imkaniya wî nebe, weke tiştê hebê dê qisimînê huseta wî didenê. Şîrîkê milkê wî ye, şîrîkê malê wî ye, şîrîkê pezê wî ye, şîrîkê yanî şîrîkê malê ye. Subhane tekbîrî Rehmane tekbîrî bikir tekbîrî Allah û melek Şeyh Hesen Heq Hebîb Allah mexlubû mergeh sela silavê mil mexlubên mergehê êl cê mihêl binê mihêl lalişê xudanê wê qubihê. Ciyê Zidiyê Zîd Xan kêşine ber textê Şîxadî Melek Şêx Hesen Ebad sicûdûhû semayê. Ya Şîxadî Melek Şêx Hesen çirayê we digurî bê simat û bisatê we danî bê. Kêr nayê yekî dîtirê çê navê êzdî ne fila bibin û ne bisilmana bibin ne sabiya bin her êzdî her êzdiya bibin û êzdî li ewa tebeqa xwe lazim e her yekê ê li tebeqa xwe bibe mirîd mirîda dibin Şêx şêxê şemsanî şemsaniyê dibe, ê qehtanî qehtaniyê dibe, adanî adaniyê dibe. Ger na yek jê yekiyê bibe. Ê Xwedê berê dan bê ewa keçikê. Niha ya heriya wê be yekî ke wê bivê lazim e bidinê tê. Mesela yekî ji tebeqa wê bê ke çiloy belengaz bê, feqîr bê, bi çavekî bê wê bivê lazim zilam bidê tê. Yanî kêr nayê ew çi yek mesela tu bidiye yekî bi zor e bi cebr niha nêv alemê heye bi cebr yekî ke yekî alemêrî xweyî mal danê tê ji ber dirêv a ma kêr nayê lazim e heriyeta a wê bê kî îxtiyar kir yekî ke hatî îxtiyar kir got min ev divê lazim zilam bide wî. Ya Şîxadî Melek Şêx Xan çirayê we digurî bên simat û bisatê we danî bên. Riya we'de wê şerqê Şamê vekirî bê dewletî xelîfetê esi zemanî qaîm bê. Tancê serê mêra şerîfî qaîm bê. Ha weke sinetê li gel bangî rehmetê rehmel mezin û mikanê dem tê. Êş qewlê Şêx min dê faras malên mêra îman û mitkê min ê temam Xwedê û rehmet dê û bavê hal. Menteqa ma û welat şêx ferq û cudayeke mezin e. Yanî em adatê di wan heta niha em nizanin. Em adatê di wan nizanin. Xwarinê û tişta wan çêdikin ew tişt û li ba me nîne. Yanî çaxê hine li ba me hebû îvarê keç û hemû hatine hevalê wê hemû hatin hine çêdikirin û yanî gelekê xweş bû tiştekî pîroz bû. Li vê dirê em nabînin tiştek nîne. Ferq û cudayê nêva me wan gelek. li deverê Şingar ez dibêjim yanî heke dibêjin heke birevînin li wan yanî bide tiştekî asayî li hêreke bes li hêre mesela revandinê yanî tiştekî ney asayî yanî yasayî ye di nav civakê me de. Heke yekî biçite çend careka yekê bixwazit nedenê birivêt wî haletî berî noka hindek girift û arêşe sera wê çendê komelayetî di nav nav de çêdibûn. Bes bit li deverê dî eke wisa bide tiştekî yasayî ev e ciyawazî ev e niwin li me ne yasayî. Tekbîrî bikir tekbîrî Allah û melek Şeyx Hesen Heq Hebîb Allah mexlûb û mergeh sela silavê min mexlûbên mergehê êl cê mihêl binê mihêla lişê xudanê wê qubihê. Ciyê Zidiyê Zîd Xan kêşine ber textê Şîxadî Melek Şêx Heçî revandiba ew bû weke niha dawet nedikirin hema kar dianîn weke jinebiyekê dianîne me. Vêca berê ke xwestin ba xêl û xweşî û dîlan û dol û zirna û kêf bû bûka xwe da. Xelîfetê ez zemanî qaîm bê. Û eyb û bûk li ba zavê rûnî. Bûk derekê bû, zavey derekê bû. Nêv mêra bû zava û bûka nav jina bû. Û vêca dinya xerab bûba dereka bûkê xuya nedikir. Eyb bû, li ba me eyb bû. Na cilkê niha tenik çevir lê dikirin, xêliyê spehî li ser de dikirin, zebûn û kiras, kemberê zîvî, baznê zîvî bû. Her tiştê xwe bû ber. Xwedê heyîn hena navî keçê xwe bidina yekî û wan dil têk hebû. Erê ku dot revandin. Vîca hineka diekisand nedikirin ya me navê bibe û çûn gilî dikirin û eke wan dil têk hebû lazim e bidinê tê. Gun hezilan bikeviye ber ewa wan de di dot ke ewa yek yek û do bivên. Lazima bidinê tê. Vêca ke ne danê heyne diekisandin, wan çûye ku dod revan. Çaxê revandin mecbûr bûn lazima harin ille lî hinek lê pirsîmane pêk anîmane û çûmane pêk hatinê û nextê wî çêk vêca hineka çû deynê dikir hineka li heyr hinan ma û nextê wan nidanê û dîsa vêca daweta xwe ihtiyadî dikirin weke dawetê Çira o çira lixî mêrdara nûrî subhan eş tekbîrî rehman eş tekbîrî bikir eş tekbîrî Allah û melek Şeyx Hesen Heq Hebîb Allah mexlûb û mergeh sela silavê mil mexlûbên mergehê êl cê mihêl binê mihêla lişê xudanê wê qubihê. Ciyê Zidiyê Zîd Xan kêşine ber textê Şîxadî û Melek Şêx Hesen Ebad sicûdûhû semayê. Ya Şîxadî Melek Şêx Hesen çirayê wet gurî be. Tebeqe heye, meta her yekî çar tebeqe heye. Şêx, sê tebeqî şêxa heye û êka pîr û mirîd. Yanî şêx her yekî lazim tebeqa xwe bizewicê. Şêx heye şêxê şêxezna bijin mala Adaniya. Şêx heye şêxê Şemsa ji mala Şemsanî ye. Şêx heye şêxê meselen Şêx û Bekra tabiê wan jî hene ji mala Qehtanî ye. Û pîr heye pîrê Hesin Mema ye, pîrê Çêl Pîrî ye. Yanî ew jî ji tebeqa xwe. Her yekî lazim e ji tebeqa xwe bizewicê. Yanî her êzidî ye. Dînê wî yê êk e bes kêr nayê îxtilafa zewacê bi xêr tebeqe re kêr nayê. Meselen zewacê nefs meselen eger tebeqa xwe bizewicê nefs ade ye. Her dê çi ba şêxê şêx dê meharê birin. Heke mirî bit weke şêx bit weke pîr bit. Her ê nefsa merasîmê nefsa yê. Mercê tu niho yanî li herokî me amaje pê daye neguherîn ya tebeqata êk jî ew nayête guherîn yanî divêt her nefsa tebeqê bit. Ya dî jî biryareka niho ya derkeftî bo meselê tu êd nextî her yanî nextê xwe dê det berî noka muxtelif bû ya nextî bo nimûne. Li hemû devera li gor wê biryarê ye yanî bêjin eger 75 gramê zêrî bin bihayê wî ew dê detin yanî çî li vêre bidil şêxan bidil şingar bidil kê derkê bid dê pêgiriyê bi wê yasayê ket û her wesa rê û resmên Dawetê jî evê tisabit bo nimûne xelat kirin yanî li hemû ciya yanî her kesekî dawete biket xelata dê bo hendekî dî ket bo ê derveyî rexê xwe derveyî devera xwe dê biket xelat kirin û ew rê û resmê dî jî êd mesela êd berî hêvara dawetê û dawetê û piştî dawetê jî ev ez bawer dikim êd sabit in yanî li hemû ciya heyî. Em bûk bûn kofiyê me sor bû çinga çinga kofiyê û zincîrê serê me çû hat û em sibehê werî simer pişta xwe kir û û kuling hilgirt û em çûne qirşa min koza berxa re û ev piştiyê qasî çîka qirşa me li pişta xwe dikir û min hat. Ev çûna qirşa ne weke ne xweşî û rehetî nebû. Dîm şixul bû. Û êmê pêz me datanî û zikr me tavît û û bi Xwedê gelekê xweşî bû. Em ê mirteh bûn. Tirs nebû. Ya nuha zava termilê swarê çep destê bûkê girê pêre meşîn. Berê tişt nebû zava ma ta bûkit hat. Nû çûne dû zavê bûk rûneniş ya zava hat ba. Çaxê zava hat qitîke birin danê tê. Nû bûkit rûnişt. Kevçikek tiştek li ber de datanîş dana wî cerê ke şikênê pîlî dikirin şikênan. Ev ew êd êd bû ku zava êd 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 me bû. Wextê mesela bo xwe mehrê dê bibirin zewicî. Dê çi mehra xwe birin. Dê çi meclis ruhaniye Babê Şêx. Mekteba wî vekiriye û daîreye û kitab û kamil in. Du şehadet di gel xwe bid. Dibêjin her du şehadet rast e evî ev kişkeş xwe re aniye. Dibêjin a. Werin navê we çi ye filan dê ta bidiket were biweqeyne weqeand. Dibêje keçikê ev kurka te biriye bi dilê te ye dibêjit a. Dibêje te kurkî ev keçika te biriye bi dilê te ye a ser xêrê bit Xwedê bi silametî ket. Silavê mil mexrûbên mergehêr cêm êl binê mihêl lalişê xwedanê wê qubihê. Û ciyê Êzidî Êzîd Xan dikêşne ber textê Şîxadî û Melek Şêx Hesen Ebade Sucduhu Semayê. Ya Şîxadî û Melek Şêx Hesen çirayê we digurî bê, simat û bisatê we danî bê, rêya we edewê şerqê Şamê vekirî bê.